Vara Perxudres Podcast'te. Demde duramazsın, yar elleri saramazsın. Bu halleri tartamazsın. Merhaba ya, Ozan şahturnaya sala 1905 li hêla Sêwasê hatiye dinê di zarokiya xwe da ji ber nexweşiyan ji her du çavên xwe kor bûye. Bavê wê rabûye qîza xwe biriye doktoran bajar bi bajar li çare û dermanan geriyaye. Rokê Ozan şahturnaya hîn zarok li Meletiyê ji doktorekî re gotiye ez du çavan naxazim, çavekî jî naxazim. Ji bavê min re bêje doktor ez sazekî dixazim. Bavê haltenik û feqîr berê hespê xwe firotiye radyoya kiriye ji şahturnaya xwe re. Dura jêra sazek jî kiriye. Şahturnaya bêçare û bêderman ji her du çavan kor di zarokiya xwe da dest pê kiriye şor û şîrên xwe li sazê xwe xistine û deng daye. Berê bi plaqan, dura bi qasetan. Şîrên wê yên di serî da mîstîk û bi keder piştî wextekê bi top û tîrên li kedxaran li hikûmetan qulibîne ser eserên şiyarkirina wetandaşan. Bi van şîran ketiye hepsê Ozan Şahturna sürgûn bûye ji wetandaşiyê hatiye derxistin. Perîşan û pejmurde lê şa bi şariya xwe pir tişt gotine Ozan Şahturna ku ez ji şîrên wê ewa ser hilbijartinan pir hez dikim. Di şîrê da ku sala 1994 hatiye gotin, Ozan Şahturna mealen dibêje hinek rabûne dîsa careka din bêfedî bêar behsa hilbijartinan dikin. Oy û rê û dengan dixazin ji millet lê nabînin felaket û sefelata millet têda. Kurd dibin, Tirk dibin. Li Tirkiyê rêber û rêveber ji millet pir dûr ketine. Ketine pey kêf û konforên xwe û li şûna xizmetê bikin, hîsên millet îstîsmar dikin, millet dikin kole û xizmetçiyên xwe û li ser ked û bedelên wan rûdinin. Durust bûn, îdealîst bûn, helalî û zelalî bi wan zatan ra nemaye zaten. Fedî nakin ji rant û talanê. Ê min tune sazekî min û ez nizanim bisirêm lê ku şîr e, natirsim û li ser rêka Ozan Şahturna ez jî yekê dibêjim. Sexte li serê me bûn partîzan, xwîna millet vedixwin bi hîzan. Baranî bi şorên rast dimeşe, ew bi dere û dolab û pirêzan.